Parisî di meha tebahê da kêm tên dîtin. Lê hinek rûniştvan hene ku tevahiya salê tên dîtin. Pirtûkfiroşên li ber çem ku sembola Parîsê ne, di barana da an jî di germahiya da li havînan an jî zivistanan dilivirin. Sofya Lelû ji malbatek pirtûkfiroş tê. Ji bo min azadî ser her tiştî re ye. Ez bi xwe xwediya karê xwe me. Her wexta min bivê ez kar dikim. Bi kirên min kê min, lê ew bi wefa û sozin. Piraniya wan revingin, ku ciyawazin ji turîstan. Pirtûkfiroş bi sed salan ku li derdorê ne. Em çi caran pertûkên nû nafirûşin. Lê bi rastî em pertûkên pirkevin jî nafirûşin. Em her tim pertûkên wêneyên kartonan difirûşîn. Da ku Parîsiyan bikenînîn. Em pol, pareyên medenî û kaxezên kevin û tiştên dî jî difirûşîn. Lê îro pirtûkfiroş ji sedema înternetê de hevkariyê dane. Diyariyên piçûk cihên girawirên û çapderên kevinên Victor Hugo û Emile Zola digirin. Hin kes wekî Lulu dest bi kampanyayek kirine ku ew pirtûkfiroştêkin lîsteya UNESCOyê. Ji bo parastina vê bazirganiyê lezgîniyek heye. Her sal her meh tê hesabkirin. Şareder Berturcî alîgirê kampanyaya ji bo UNESCOyê ye. Şarederiya wê ya herêma ji pêncemîn li taxa Latinyan bajar e. Ev herêma di navda Panthéon jî heye ku gelek nivîskarên mezin Fransî lê hatine veşartin û Sorbonne yek ji zanîngehên herî pêşînên cîhanê jî li vir e. Pirtûk nivîsandin zanyarî nasnameya wê beşa ji bîrkiriya Parîsê ye û pertûkvanên li ser çemê şîn bi taybetî jî evên li aliyê çepin, tevkariya nasnameya û hêzdarbûna herêma Latînê kirîne. Divê ku pirtûkvan beriya hevldanên ji bo statûya UNESCOyê lîsteya mîrasa çandiya Fransî ava bikin. Her wiha ev gava yekemîn zahmet e. Amadekirina daxwazinama ji bo piraniya namzetan gelek dirêj dikêşe. Ji 3 salan heta 4 salan. Hindek caran ji van gelek dirêjtir jî. Wek Parîsyan gelek turist jî pirtûkfiroşan wekî beşek ji nasnameya çandiya bajar dibînin. Ez dixwazim ku di paşerojê da neviyên xwe û endamên dinyên malbata xwe bînim vir. Ev wê şermek be demek ku pirtûkfiroş li vir nemînin. Ev tarzekî rengînin ku Parîsê dike taybet. Lê hinek pirtûkfiroş mîna Francis Robert ditirse ku statûya UNESCO dibe ku were wateye ku ew ê nikare be diyariyên piçûk bifiroşe ku ew ji bo mayîna wî pêwîst e. J'ai toujours été un défenseur du livre et je le serai. Min tim piştevaniya pertûkan kiriye divê pertûkxane jî her hebin lê divê xwe biguncînin û heme reng bin. Ew zahmet e ku mirov xiyal bike ku pirtûkfiroş ji bajar winda bûne. Dibe ku pirs ne ew e ku ew ê pirtûkfiroş bimînin an jîna lê ew ê xwe gora demên guherîn çawa biguncînin.